Saziya El Bedail li navenda xwe ya li bajarê Amûdê workshopekê bi navê Yasayên Navdewletî û Mirovatî di demên nakokiyên çekdar de li dar dixe. Ev workshop sê rojan berdewam dike û tê de gelek mijarên yasayiyên giring derbarê parastina jiyan û mafê mirovan têne behskirin. Yanî El-Qanûn Dûl Însanî fi Zil Nîzaat El-Museleha workshopek piştî hejmarek ji workshopên me yê Dezgeha Bedail li Herêma Cizîrê em kar dikin. Bêtir em li ser di vê workshopa xwe de bêtir li ser yase û qanûnê duwelî di navbera etrafê nîza û dibê ev nakokiyên ê çekdarî çêdibin çawa kesên sivîl bên parastin ji her du terefa yan kuştî û birîndar û girtiyên her du terefa yan ev pirbûna van terefê nîzayê hundirê Sûrî de em wek mînak tînin ev hala hundirê Sûrî nîza museleh li gor wê em binûdê qanûn dûl însanî fi zil nîzaat museleha em bi mutederbînê xwe re em munaqeşe û geftugo dikin. Taban ev workshop jî bi alîkariya Cinêva Akol û Dezgeha Bedailê. Cinêva Akol ew jî dezgehek ne hikûmî ye. Bêtir karê wê li ser mesela çekdariya zarokan û parastina kesên sivîl di hundirê şerê çekdarî diyê ku li Sûrî dibe û gelek ji beşên şer jî li ser Nîdaa Cinêv ya Cinêva Akol emze kirine. Ji ber vê yekê jî em bêtir karê xwe di vê demê de bi van saziyên civaka sivîl re ev kesên dixwazin çalak bibin di warê civaka sivîl de li herêma Cizîrê ya Sûrî bi tevayî jî em kar dikin ji bo ge wek dibê zanibin û mutala bin li ser qanûna duwelî însanî fî zil el-nîzaat el-museleha. Ez wek mutederibe hazir bûme li werşa qanûn duwelî însanî esna el-siraat fî haletê nîza tiştê gemjê elîmîn û tiştê herî baş û em zanin em biarifin ser vê ev qanûna han ev qanûna ku dihêle û hîmayeya hiqûqê însan li ba wî gelkî mehfûz e û dihêle întîhak bi heqê wan çênebe. Di menatiqê nîzayê de ekter şî tiştê em li ser sekînin û me îstîfade jê kir li û Nîza wek li bajarê me heye yanî wek li Sûrî giş muellimên in û çawa întîhak çêdibe em ê çawa em ê teamulê pê bikin. Di nav re jî muellimên em ê çilo miqatilîn ji medeniyîna nas bikin, em ê çilo îstihdafa wan bikin. Bilmuqabil me nas kirin û bê esker çilo tên întîhak dibin wexta di nav medeniya de bin. Tiştek ji me re muhim e ino ev qanûna han himayeta hiqûqê însan dike û dihêle ino întîhak çênebe û ev xiroqatê di nav alemê gişî çêbe. Ez Lazgin Selah endamê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanê Demokratî Kurdistanê Rojava me. Ev werşa ku bedel pêv re bûye ez lê hazir bûme. Bi rastî tiştên gelekî xweş tê de hene em gelek întîhakata gelek tiştê ku çêdibin di esnayê herbê de em nas dikin yanî Li ser ev werçe ser qanûn el-duwelî l-însaniyê û gelek ehdaf û gelek tarîf tê de hene me berê nizanî. Yani em çi gon vê werçê hazir bûne em me nas kir bê çilo yû çawa yê.